Bajarê Sine yek ji girîngtirîn bajarên Afrînê re ku ji dema damezrandina wê ta roja îro navendeka girîng a çanda Kurdî tê dîtin û sala 2019 rêxistina perwerde, zanist û çandê ya neteweyên yekbûyî an ku UNESCO ev bajar xiste lîsteya bajarên Afrîner duwarê mûzîkê li ser asta cîhanê de. Bajarê Sine yek ji bajarên mezin ên Rojhilatê Kurdistanê ye û li gor dabeşkirina îdarî ya dewleta Îranê, navenda îdarî ya parêzgeha Kurdistanê ye. Ev bajar li deşta Qişlaqê li devera Çiyayê Zagrosê li bakur Rojavayê Îranê ye û nêzî 153 kîlometr dûrî bajarê Silêmaniyê yê başûrê Kurdistanê ye û ji aliyê başûr ve bi bajarê Kamyaran ve ye û ji aliyê Rojhilat ve bi bajarê Dêwalan ve. Her wiha ji Rojava ve bi bajarê Merîwan û Sawla we û ji bakur ve jî bi bajarê Dîwandere ve ye. Li gorî serjimariya sala 2016 hejmara şêniyên wê digihêje 414,609 kesan. Rûbera wê jî 3033 kîlometr çargoşe ye. Şêniyên bajêr ji sedî not Kurdin. Ji bilî hejmarek Ermenî berê cihû jî lê hebûn. Lê piştî destpêka şoreşa Îranê sala 1979 koçber bûn. Piraniya şêniyên bajêr bi zimanê Kurdî zaravayê Soranî Erdelanî diaxivin. Her wiha beşek ji şêniyên vî bajarî bi zaravayê Hewramî jî diaxivin. Dîroka bajêr vedgere hezar sala çarem a Berîzayînê. Lê avakirina wê ya nûjen vedgere nêzî 300 salî. Lewra ji ber temenê xwe ev bajar navendeka girîng a çanda Kurdî tê hesibandin. Ev bajar paytexta mêrnîşîna Erdelan bû ku jê re digotin hikûmeta Kurdistanê ya ku nêzî 700 salî berdewam kir. Di dema berê de ji vî bajarî re digotin Sinedej ango keleha kulujortirîna Çiyê ye. Bi derbasbûna demê re bajar bi navê Sine an jî Sinedej hate naskirin. Ji bilî pîşesaziyê, çandinî û sewalkarî aboriya xelkê Sineyê pêktîne. Hunerên destan, xalîçeyên pir xweşik ku bi navê xalîçeyên Sineyê tên naskirin, cil û berg û hunerên daran ên ku navûdengeke navneteweyî bi dest xistiye, girîngtirîn çavkaniyên aborî yên bajêrin. Bazara dîrokî û sergirtî ya Sine yek ji cihên geştiyarî yên herî girîng yê vî bajarî ye. Ji ber ku yek ji girîngtirîn bazarên kevnar ên parêzgeha Kurdistanê tê hesibandin û dema mirov li bazara wê digere, mirov dikare çand û kevneşopiyên bajêr nas bike. Ew jî li gor cil û bergan û hunerên destan ên ku ev bajar pê navdar e. Dîroka damezrandina sûka Sineyê vedgere beriya nêzî 400 salî. Ev sûka sergirtî ku di sala 1636 zayînê de di serdema Sefewiyan de hatiye çêkirin. Di sala 1956 zayînê de di lîsteya kevneşopiyên niştîmanî yên Îranê de hatiye tomarkirin. Her wiha Qesra Asif jî ku navê wê mala Kurdan e, sembola nasnameya çandî ya Kurdan e û yek ji berhemên çandî yên herî bi nirx li bajêr tê dîtin. Mozexaneya bajarê Sine jî yek ji girîngtirîn şûnwarên bajêr tê hesibandin ji ber ku ev avahî di serdema Nasreddîn Şah Qacar de hatiye çêkirin û berî 105 salî ew veguheriya mozexaneyeke
کو گرینگترین آلاوین دیروکی ین کوودگرین بریا 3000 سالی آن کو سردما مدان و یا بریا اسلامی دناوا خود دحوینه. جدا مزراندنا خو حتی روجامیا ایرو تاوی ظلم، زورداری و کمکوژین کو لسر گلی وی هات نکرن لی گلی وی باجاری تجاران تسلیم نبویه و ده همو سرهلدان و تفگرن آزادیه ده خودی رول بون و دریکا آزادیه ده گل کچ و کرین وی باجاری شهید بونه. جلو رجی باجار سنه بناو باجار برخودانی تیناس کرن. خلک باجار سنه دناو همو تفگرین سیاسی و چکداری ین روجهلات کردستان ده خودی رول بون و لهمبری سیاست رژیم دستهلاتدار هر دم تکوشین کرنه. مینا که هری بر بچاف سرهلدانا جن جیان آزادی بو کو باجار سنه پشتی باجار سقز باجار دویمین بو کو دادکوه قادان و لهمبر دولت ایران سری هلدده. باجار سنه وک مالا جنافدارترین موزیک جنین کرد تیناس کرن. جوان مالباتا کامکاران سید علی اصغر کردستانی، مظهر خالقی، عباس کمندی، ناصر رزازی، نجم الدین غلامی و گلکین دن. هر وها دوار هنر دجی هادی ضیاء الدینی یه پیکرساز و نیگارکش و اکبر منصوری یه نیگارکش نافدارین وی باجارینه. هر وها باجار سنه جه جدایک بونا نویسکار و هلبستوانا کرد مستورا اردلانیه که یکمین دیروکناس لروجهلاتا ناوین تیناس کرن و خودیا گلک پرتوک و دیوانین هلبستانه. آواهین دیروکی، مزگفت و سوکا کون لگل خوزایا خوشک، موزیک و دیلانان بون سدما کو اف باجار ببه باجارکی بالکش و یه گشتیاریه.